Belê temaşevan hêja ji bo em bizanibin xelk li Rojavayê Kurdistanê çawa pêşwaziya meha Remezanê kirin. Niha em ê biçin Dêrikê li gel nûçegihanê me Ehmed Sofî. Belê Ehmed dema te baş be. Dem baş. Ehmed di destpêkê de xelkê Rojavayê Kurdistanê bi tevahî û yên Dêrikê bi taybetî çawa pêşwaziya meha Remezanê kirin? Destpêkê her Remazanek cejna we teva pîroz bê, cejna miletê Kurd, cejna miletê Misilman teva pîroz bê. Bi rastî cejna Remezanê berê cejnek cejnek xweşî dihat heyva rojiyê. Lê mixabin îsal heyva Remezanê bi nexweşî li ser miletê Kurd e tê ji hemû aliyê xwe ve, ji aliyê aborî ve, ji aliyê civakî ve her wiha ji aliyê siyasî ve jî Belê. Nexweşiyê di zehmetiyê re derbas dibe heyva rojiyê. Belê. Nirxên hemû kiristeyên xwarinê çi şînî bin çi kiristeyê diyê pêdiviyê ku malbat jiyan bê dibe. Belê. Belê. Belê Ehmed, eger tu dengê min dibihîze ez dixwazim wê yekê jî bizanibim tevger di nava bazara Dêrikê de çawa ye? Bazara Dêrikê wek belkî di raporta de jî hate xuyakirin di bilindbûnê de ye. Hemû bazarên keristeyên pêdivî yê ku jiyana mirova pê dibe taybet di manga Ramadan rojiyê de di Remezanê de gelek pêdivî ji malbata re dibin. Ew kereste di egera rewşa siyasî ya welat bi tevayî tê re derbas bê. Her wiha bilindbûn û nimzbûna dolar ya ku bandorekî berûvajî li bazarê dike dihêle. Ew nirxê wa kelûpela di giraniyê giraniyê re bin. Yanî heger yek bixwaze niha fitarekî ji malbata xwe re heger pênc kesek bin zêdetir ji şeş heft heza wereqe jê re divin. Heger em bêjin ku kêlwa bacana 300 wereqa, kêlwa patata 300 wereqa her wiha hemû keristeyên dî Vê rengî rojî nexweşî li ser miletê Kurd e tê. Bazar gelkî giran e, nirxê kiristeya gelkî giran e. Heger yek bixwaze tiştek taybet ji xwe re peyda bike gelkî zehmet e bi rastî. Belê Ehmed, tevî vê bilindbûna nirxê kerestan wek ku te behs kir, Kerestên xwarinê yên rojane, pêdiwîstiyên rojane li bazarê peyda dibe? Keresteyên rojane heger em bijîn yê ku malbat jiyana xwe li ser berdewam dike hinek wekû heger em bijin bacan in, patate ne, her wiha birinc e, rûn e. Ev li sûka peyda dibin lê nirxekî bilind. Yanî eger dahatê milet baş band vî aliyê henê de belkî ev bandora wê bilindbûnê neba li milet. Lê dahatê milet bi yekcar tune ye. Eger em pîvanê bikin navbera ku tiştê ku milet difiroşê yan heta ku jiyana xwe pê berdewam bike, Yanî ratibê muwezifekî 25 hezar wereqe yê ratibê herî bilind. Heger du fitara ji malbata xwe re peyda bikir wereqek tenê ji ratibê wî namîne. Her wiha heger cotyar bê, heger palek bê kar bike tişta ku jê re tê û tişta ku ji malbatê re divê Heger em her ka deyn ber hevdu bi rastî jî jiyan nabe, jiyan zehmet e. Lê peydabûna wa jî, peydabûna va keresteyên henê bi rastî jî zehmet e, nirxê wa gelkî bilind e gor dahatê ku ji milet re tê. Belê Ehmed, di vê meha Remezanê de ku îro jî roja yekem e, rewşa elektrîkê çawa ye? Û bi taybetî niha jî werzê havînî ye. Em karin bêjin rewşa elektrîkê ev zêdetir ji 20 roja gelkî baş e. Di van her sê rojên borî de carna birîna elektrîkê nîv saetê saetekî tê kirin lê. Bi giştî rewşa elektrîkê em karin bêjin ev zêd 20 roj ta heyvekî tê heye rewşa elektrîkê baş e ew jî arîkarî ke rastî yê bi rojîgira re baş e rewşa elektrîkê. Belê Ehmed li gorî zanyariyên te, li gorî çûn û hatina te di nava bajarê Dêrikê de rêjeya ew kesên bi rojî çawa ye, çend in? Miletê Kurd xwezayiya xwe de miletekî misilman e, pabend e bi bi rojiyê, yanî eger ew kesên ku rojî jî negirin di sûka de ew wêneyê ku em bêjin ku em ho zanibê ev rojî ye yan ne bi rojî ye ew peyda nabin. Berê de jî di bajarên Kurda de heta di aliyê birayên me yên Xiristiyan de jî di heyva rojiyê de tu na tu wa wêneya nabînî ku meşairê misilmana bêşînin meselan çixara di şar'a de vexwin yan xwarinekî li şar'ê misilmana vexwin. Belê nûçegihanê ARKê Ehmed Sofî ji Dêrikê tu li gel me bû gelekî spas ji bo zanyariyên te.